وڵاتên عەرەبی ئەلئەسەد li کورسیا wî vedigerînin çi li pişt wê ye? Roja heftê Gulanê wezîrên karûbarên derve yên welatên Ereban li barageha Komcivîna Erebî ya li Qahîreyê civîneka awar te li dar xist. Di encamê de vegerandina Sûriyayê bi serkêşiya hikûmeta El-Esed bo Komcivînê tê pejirandin û dê beşdarî civînên wê bibe. Li gor daxuyaniya dawiya civînê, çareserkirina krîza Sûriyayê û di nav de dosyaya koçberan, madeyên hişbir û terorê, armancên serekeyên pêşwazîkirina El-Esedin. Li gor hin dezgehên ragihandinê tê Beşar El-Esed, 19 vê mehê beşdarî civîna Komcivînê bibe. Şopîner dibêjin ku ji çareseriya krîzê wê de tir, dewletên Ereban hewl didin welatên xwe ji madeyên hişbir ên ji Sûriyayê derdikevin biparêzin. Her wekî li gor armancên civîna Urdunê ya serê vê mehê jî dê welatên Erebî destekê bidin serweriya hikûmetê li ser tevahiya axa Sûriyayê. Opozisyona Sûriyayê pif bilûrê dike. Ji berî 12 salan ve gelek welatên Ereban piştgiriyeka leşkerî û siyasî bo komikên opozisyonê pêşkêş dikirin. Îro roj jî rawakirinê didin El-Esed. Hevdemî vê yekê jî Tirkiyaya dagirker a ku ew komik xwedî dikirin. Bo serokatiya xwe, pişta xwe bi El-Esed germ dike. Amerîka kursiya seroktiyê ji bin Erdogan dişemitîne. Ji dawiya 2022yan ve Rusya li ser daxwaza Erdogan li dûv asayîkirina peywendiyên Enqere û Şamê ye. Qene serokê AKP'yê li ser kursiya desthilatê bihêle. Lêbelê şopîner dibêjin ku Washingtonê bi rêya hevkarên xwe yên li Rojhilata Navîn, Misir, Erebistana Siûdî û Mîrîtiyên Yekbûyî rê li ber projeya Rûsyayê digire û wî vedigerîne meydana Erebî. Di wextekê de ku birêveberiya Biden bi rengekî nerm dibêje ku ne bi başkirina peywendiyan li gel El-Esed re ye. Di demeke wiha de malpera monîtorêya Amerîkayî ragihand ku fermandarê Hesedê Mazlûm Ebdî serdana Abûdabiyê kiriye û dosyaya peywendiyên li gel Şamê gotûbêj kiriye. Bi nêrîna te, vegerandina El-Esed bo Komcivîna Erebî bo Rojavayê Kurdistanê dê çi bixwere bîne? Nêrîna xwe bi me re parve bike.